Ji bernameya mîvan û mijara Dengê Amerîka li Washingtona paytext ev dem û hemî demên we baş. Ez Salih Demîcer di vê xelekê de nerînên ciyawazên Kurdên Sûriyê li dor herêma arama ku Tirkiye behsa wê dike li gel mîvanên xwe gotûbêj dikim. Di demekê de ku Tirkiye gefa êrişekê li Bakur û Rojhilatê Sûriyê dixwe û dibêje ew ê bi tena serê xwe herêma aram ava bike eger ew bi Amerîka re negihin ti encaman, Kurdên Sûriyê nerînên ciyawaz li dor vê herêma aram hene. Hinek dibêjin wê Tirkiye aliyê rojhilatê Çemê Furatê bike wek Efrînê û tundrewên opozisyonê derbasî wir bike û hinek jî dibêjin na wê ew herêm ji bo dema dirêj di berjewendiya Kurdan de be. Avakirina vê herêmê kengî ziyanê digihîne Kurdan û kengî di berjewendiya wan de ye. Ez ê hewl bidim li gel her du mîvanên xwe ronî bidim ser vê mijarê. Doktor Mehmûd Ebbas, nivîskar û şîrovekarê siyasî ku ji wîlayeta Teksasê bi me re ye û Doktor Kawa Ezîzî, mamosteyê zanîngehê ku ji Hewlêra Herêma Kurdistana Iraqê bi me re ye. Hûn her du jî bi xêr hatin mîvan û mijar. Doktor Kawa, têgihiştina te ji vê herêma pêşbîn re çi ye? Roj baş bo hemû temaşevanên televîzyona Dengê Amerîka. Bi rastî ev bi xwe ev pêşneyar, pêşneyara Serokê Amerîka bû Birêz Trump bû ku pêşneyar kir 30 mîl fehmbûna vê herêmê û 460 kîlometr dirêjbûna wê ser sînorê Tirkiye û Sûriye ji Sêmalka û heyanî Cerablûsê ava bike. Lê li Nakao got na em ê bikişin. Li kişandinê pişt re poşman bû. Axir ev proje ji alîkî di Amerîkî ya pêşniyar kir, ji alîkî dinê di Tirka jî piştgiriya vî projî kirin û xwestin bi 30 mîlî ev proje bête dirustkirin. Lê Di nerînê ciyawaz hene. Yani nerîna Amerîka bo proje çi ye û nerîna Tirka bo wî projî çi ye û her ewha nerîna Kurdan çi ye. Bi nerîna Amerîkiyan ew mentiqa amin an jî dibê herêma aram çê bibe ji Sêmalka heyanî Cerablus anha dibêjin ji 5 kîlometr heyanî 14 kîlometra lê berê 35 kîlometr bûn teqrîben. Ew mentiqe ji aliyê pêkhatên wê mentiqê bêne birêvebirin, hêzekî emnî ê kesê wê mentiqê hebin û mumkin e leşkerê roj jî bikevin nav wê herêmê. Zaîden Emrîkî û Tirk li ser sînor dewriyên hewbeş bikin. Eva nerîna Emrîkayê. Lê nerîna Tirka ne wa ye. Nerîna Tirka gelekî cuda ye. Nerîna Tirka dibêje em ê bi leşkerê xwe em ê têkevin vê herêmê û em ê serpiriştiyariya vê herêmê bikin û em ê hêzên Kurdî û îdara Kurdî û gişî em ê têk bidin û 3 milyon penaberên Sûrî ê ku bi piraniya xwe Ereb in ew ê giştika bîne li wê herêmê nişticî bike. Yanî projeya Amerîkî parastina Kurda ye. Lê bi dev nabêjin parastina Kurda, lê ew faktîçiskî emeliyen parastina Kurda ye. Her hal ew diktor ew behsa parastina Hêzên Sûriya Demokrat dikin. Hêzên Sûriya Demokrat jî yanî sîwaneke ferehtir e ji tenê hebûna Kurdan li wê derê. Mebest jê ji herêma aram yanî di mentiqa Kurdî de ye. Yanî parastina Kurda ye. Lê Tirk Ew wê êwan nehiştina qediya Kurdî ye. Yanî heqa Erebî nin niştecî bikin. Yanî Kurd wê nabe serê 5%. Heqa Erebê tê Baş e doktor yanî ez ez wiha ji te tê digihim ku di di têgehê vê herêmê hene. Herêmeke ku Amerîka dixwaze û herêmeke ku Tirkiye dixwaze. Herhal ez biçim cem Doktor Mehmûd Doktor Mehmûd Ebas yanî Tu têgihiştina te ji vê herêmê re çi ye? Tu dibêjî tu jî li gel Doktor Kawa erê dikî ku. Nerînên Amerîkiyan û Tirkan gelekî ciyawaz in di dirustkirina vê herêmê de? Silav û rêz kak gerek em piçkî kûrtir ji vê re bimeyzên. Bi taybet daxwastina herêma aram nedihate pêşkêşkirin heta wextê ku Tirkiye zordestî nekir da berjewendiyê xwe li herêmê deyne. Daxwastiya Amerîka û berjewendiya wê na dikete wê stratejiyê de ku heremeke federal ava ke ji Baxozê bigire heta Behra Spî. Ev plana Amerîkî bû wextê ku ji 2014 2015 de kete bi fermî kete hundirwê Rojhilatî Foratê de. Tica behsa herema aram nehatiye kirin heta wextê ku Tirkî zordestî kir xwest ku inu ew amade bibe di vê herema ha de ji bonî berjewendiya miletê Kurd Bi taybet ewîna di bin siha inu berjewendiyê PYD ew îdara zatî dest pê dike ewna di zordestîkê dixê dest sînorê Tirkî de Tirkî ev plana ha pêşkêş kir. Taban divê dê gelek nakokî derketin û proses gelekî divdirêjî hev ez nakeme timan prosesê dibê çilo ji herema aram ya Amerîkî plana wê derket û ya Tirkî pişê plana wê derket û niha Amerîkî yeke dî deynin kete mesela ku en Amerîka got ku heka tu dixwazî Tirkiyê de wextê di nakokiyê di giftûgoyê di navbera wa de çêbûn ya ez dibêjim dibê viya di du bes berî wêna hinek giftûgoyê diplomasî çêbûn beriya du sala. Hingî tirî Amerîkiya dest pê kir ku vê planê deynî got ku ez ê zinarekê deynim di neqeba Tirkiyê dî Sûrî û Tirkî de ew zinar wê sînorê we biparêzê. Eva ha Tirkî qebûl nekir. Ji bo ew zinar di Amerîkiya wextê pêşkêş kir ne got nû kesê tê de bê got ku wê dî hêzê dewletê yanî yê ku aştiyê dixwazin dij bin siha United Nation de Heyetül Muttehide. Tirkiye eva hat carekê dî reft kir. Li vê derê wextê ku Tirkî dixwaze dibêzî herema aram ava kim bi di navê xwe de aram xweş a. Bes ka çi ew tîktîkê di hundirê li herema aram de çi tê de guftugokirin kî amade bê tê de. Tirkiye ya yek emîn tê de ye û lazim e leşkerê wê tê de amade bibê ya di dua ev herema ha wê weka bi taybet yanî weka wextê nadê xuyakirin bes Efrîn yanî nomîna Efrîn li ber çavê me ya. Wê ewelen hêzê opozisyona Sûrî vê bixiyê de em dûr nabînin. Ez xwe li vê dê projeyê hinek ser hatiye axiftin jî li vê dê bi me re ino haya ew hêzê Idlibê parçek ji wana piştî ku guftugo di neqeba wa Tirkî û Rûsya dê hatiye kirin parçek ji wa hêzê Idlibê ye ku Rûsya ji wan nerazî ye wê bêrî herema gotbêjê dê di Baş e Doktor Mehmûd bibore ez gotina te bibirim di vir de. Proje em Sûrê kak kak Salih ez dixwazim vîna zelal bikim ji bonî em nakokî nav me de dernekevin. Kerem ke. Herama aram wextê ku herama aram bê weke ku Amerîkî dixwazin weke ku Kurd dixwazin em timan pê re nexwazî herama aram çê bibê weke weke nomîna weke Başûrê Kurdistanê. Bes li vê dê ne mesele navê wê kirine herama aram ji bonî girtigo ser çê nebin ev Tirkiye ev nav derxist bes di bingeha xwe de heremeka herema xirabûnê ye. Ji xwe diktor pirsa me di vê derê de ez yanî îro şandekî leşkerî ye Amerîka li gel li Enqera kom dibine li gel berpirsên Tirkiye û renge kombûn yanî biryar ne dawiyê derxe di vê derbarê de. Yanî tu dibêjî her yekser ew herêm eger çê bibe ji ber hinek ji aliyê rêveberiya xweser jî wiha dibêjin ku herêma me berê aram e ev herêm ku bi çi rengî be jî wê ziyanê bigihîne Kurdan. Tu di vê baweriyê de yî? Kak wextê ku Tirkî wextê ku Tirkî li aramê dimêzîne heta roja îro bere bi nomînekê bênê bê di hundirwê yani ne got piştgirtiya PYD digirim ya çika wê dikim ev nakokiyê di neqeba miletê Kurd in em ê xwe bi xwe vê vê problemê hel kin. Bes ka ber nomînekê bênê û îdara zatî careke êrîşî sînorê Tirkî kiriye. Wextê ku dixwaze xwe sînorê xwe biparêzê, dikarê dikarê hinek hêzê Amerîkî Fransî deynê ser sînor bê beva bidê xuyakirin ya United Nation kakengî wextê ku tiştek êrîşek ya tadek li hate kirin. Heram herama aram çima evna pêşkêş kirin ji bir got inu Tirkî û xweşik danê taban nama navê Rûsî ji kê tê de hene inu dixwestin îdareke federalî Kurdî bê amadekirin îdareke federalî Efrîn tê de heta sînor heta sînorê behrê gav bi gav vê herama hay federal hêştin dixwazin bihêrivînin. Cara yekemîn sînor wextê ku Tirkî hêzê xwe xistine Idlib de dixwest wê birê jê kirê xirab kê. Gava di dua ketine Efrînê de û em mêzên vê çi Efrînê de tê kirin yanî. Îro gava sisiya heye bikevê gava siya Menbic bû bi ser neket. Gava çara dixwazê bikevê Til Abyad de dikevê Bab û Ras El Eynê wana de û piştî wê nara heremê timamî bihêrvênê. Hêza Kurd tê de namînê. Demografiya Kurdî tê hêrvandin. Yanî di bingeha xwe de herama aram wextê ku bibe aram wê herama avaram ji bo opozisyona Sûrî ya tekfîrî bê amadekirin. Ne ji bona miletê Kurd e. Em ne dijmin ku herameke aram bê avakirin wextê ku sibe United Nation. Herhal nerîna Doktor Kawa belkî di vê derbarê de ciyawaz e. Doktor Kawa tu dibêjî ku Yanî ev herêm di wê di berjewendiya Kurdan de bê. Ez bawer im te wiha nivîsandibû jî ku yanî tu hinekî seyr dibînî ku çima xelk li dijî vê herêmê ye eger bi eger Emerîkî lê bin. Lê Doktor Mehmûd dibêje yanî ev bi xwe planeke Tirkiyeyê ye û dixwazin herêma ku berê aram e nearam bikin. Tu çi dibêjî di vê derbarê de? Na yanî ciyawazî di orta me de nîne. Ême em dibêjin du du ra'yî hene. Ra'ya Amerîkî ya li ser wê herêma aram çi ye? Yanî Amerîkî dibêjin ew Kurd ew kesanê ku bi me şer kirin dijî DAIŞ divê ku em em wan biparêzin tiştekî ji wan re bikin yanî ji êrî ji ber ku ew mentiqa aram ku dixwazin çêkin ji bo wê biparêzin ji êrîşa Tirkiye û êrîşa rejîmê. Yanî kî wextê ku rejîm yan Tirkiye êrîşî wê herêmê bikin, gelo wê her êrîşî kê bikin? Hemû bajarê Kurdan in. Giş xelkê Kurd in, serê 90% Kurd e. Me ji ber vê yekê em dibêjin Tirk dixwazin di wê mentiqa am ew dibe herêma aram ku Kurdistana Sûriyê tiştekî sax tê nehêlin. Eva raya Tirka ye. Yanî xelkê ku tehcîr bûn nehêlin vegere û kesê ku henî jî nêvî tehcîr bike û sê milyon ereb tê de niştecî bike. Û ji xwe YPG û îdare û nizam çi van jî nehêlin. Ama Amerîkî ne wisan dibêjin. Amerîkî dibên ev herêm wê ji xelkê xwe yî Xelkê wê herêmê bêne parastin û bê birêvebirin û xelkê wê mentiqê wê wê biparêzin. Baş e diktor di vir de pirsek heye ji vir de em zanin Tirk bi tundî li dijî rêveberiya xweser in yanî xelkê xwe biparêze xelk kî ye xelk dîsa rêveberiya xweser e Tirk jî bi çi şêweyî qebûl nake. Na Amerîkî û Tirk heta niha eva çar eva pênc Cewle mufawedata dikin negihaştine te nerînê bi hevdû re, negihaştine îtîfaqekê bi hevdû re û anha jî di civatê de ne û ev civata taliyê di orta herduyan de. Ez bawer nakim tu carî siyasetê di nav me re wisan bêje lê ez dûr dibînim ku Amerîkî Ew tiştê ku Tirk dixwazin bide wan di mentiqa aram de, di mentiqa kurdî de. Yanî bi rastî projek heye, projeyekî navnetewî ye, Rojhilata Naverastî nû ye. Ev em beşekî ji wê planî. Yanî ez dibêjim ew plan gelek mezin e, ne bes Amerîkayê. Amerîka doz dike li Brîtanya, li Almanya, li Fransa, li hinek dewletê dî ku giştik werin wê derê, wê derê biparêzin. Êdî Amerîkî nema ji Rojhilata Naverast derdikevin, nema ji Rojhilata Çemê Firatê derdikevin. Ew dixwazin hêzên Ewropî jî bi xwe re bikişînin, hêzên NATO jî bînin wê mentiqê. Û her ewha ew proje bi girêdayê bi emn û asayîşa Rojhilata Naverast bi giştî, yanî em bêjin ew e Iraq e, ew e Sûriye, ew e Libnan e, ew e Îsraîl e, ew e Urdun e, ew e em nizanim kî ye. Û Îsraîl ne dûrî vê meseleyê ye. Yanî ev bên xweşik bizanibin. Yanî mesele gelek mezin e. Ez bawer nakim Amerîkî wilo zû zû tenazul jê bikin. Yanî eger ku ne proje be ya ne projekî Amerîkî be yanî Amerîkî gelek cara Tirk xeyîdandine ji bo ji bo îdara zatî, Tirk xeyîdandine ji bo ku wê herêmê ava bike. Û anha jî nakokiyekî gelekî mezin di orta Tirkiye û û Amerîka de heye ji bo wê heye. Belê. Baş e. Baş e ez ê vegerim te Doktor Kawa. Doktor Mehmûd yanî niha nerînek jî nerînek din jî heye. Yanî ev jî dibêjin ku ev herêm yanî rast e niha aram e li ser asta wek dibê demkî niha herêmeke aram e lê li ser dema dirêj e ji bo çareseriya Sûriyê ne herêmeke aram e. Û her hal divê hêzek derbas bê, çi hêza em bibêjin rejîmê be yan Tirk bin, divê tiştek derbas bê. Dibê di vê derbarê de eger herêmek wiha çêbe û Neteweyên Yekgirtî di nav de bin, Amerîka di nav de bin wê baş bê. Yanî nerîna te çima wiha tu bi wê alî de dibî ku tenê divê Tirkiye rêveberiya vê herêmê bikê? Kak Kak Salih, divê em ho piçekî bêhtir zelal bikê. Tirkiye çima daxwaziya wê na heqasî gurî dixwaze ku beşdarî hindirû bibê ew yek ji yê sereke bê di warê leşkerî de û di warê îdarê de ku bimeşînê gerek yê sereke bê. Ji ber ku û Tirkî ne li îro dimîzîne. Tirkî stratejiyê wê hene, Tirkî dewleteke gelekî pêşketî ye. Dimeyzênê û wextê ku harameke aram çê bibe weke Başûrê Kurdistanê û ev plana ha Amerîkî xweşik dimeşênin tecrûba Başûrê Kurdistanê gelekî cihate xuyakirin ser gelek cara mîdya û dixwazin wê wê tecrûbê li Sûrî jî kê amade bikin. Tirkî dibêzênê dibê û wextê ku li vê her Başûrê li Rojavayê Kurdistanê çê bû roja werê îzin Tirkiyê ye. Tirkiye wextê ku vêna naxwazê amade bibê, yanî rast in hana vê jî naxwazê, ji ber ku nû ew na di rojê werê de wê tesîrekê li hundirê Tirkiyê bi xwe bike. Ev yek ji wan metirsiyê Tirkiyê ku bi gurî li ser disekinê. Bes Amerîk yanî mesela nû wela wê hêza Sûrî bê ya hin hêz nedî bêne vê dê bi taybet wextê ku heta sîstema federal jî bê, teban sîstema federal wê tabiê ku dê bê tabiê dewleta Sûrî bê. Belê. Dîsanekê îdaretê wek mesela Başûrê Kurdistanê îro ma Başûrê Kurdistanê tab'ê merkeziya Iraqê ye. Welew sulteke la merkezî ye. Eva ha wê bimînê bes wextê ku dewleteke di hundirûyê dewleta Sûrî de têkiliyê îdarî çêbin, ramyalî çêbibin, dibin yanî leşkerî çêbibin, ev bîkûn herema aram ew dikarî bêjî herema federal bîkûn sistêma wê heye, dibin destûrê de, dibin konstitûsyê de bes wextê ku Tirkiye bikeviyê de احتلال استعمار عمليا تقريبا تكاري بيجي انه پارچەک ji هندروê Sûrî hatiye serdestkirin dewleteke derveyî welat wêna bi destî xwe dike wê sistêma wê li gor kêfa xwe deynê. Başe Doktor Mehmûd yanî metirsiyê te ta kîjan astê hene ku ku eger ev plan bimeşe û eger Tirkiye derbas be her çendî bi erêkirina Amerîkiyan be jî ku aliyê rojhilatê çemê Furatê bibe yanî sînaryoya Efrînê li wê derê bê dûbarekirin û aliyê rojhilatê çemê Furatê wek Efrînê bibe ku niha ye? Na kak ez ebeden ez berî niha jî gelek cara gotiye Tirkî wê nikaribê bikevê hundirê rojhilatê Furatê de ji du aliya ve. Ewelen Amerîkî heta roja vê kêlîkê nahêlin stratîciya wê navê têk herê got lê meyzê li mapa ku nû derketî beriya heft heşt roja yeke nû derketiye bêsê Amerîkî ji ji Furatê dest pê dike heta digihê Fişxabûr. Lê di mêzînê doz teqrîben nêzîkê 12 bêsê Amerîkî li wê dê amade kirina. Ev hinek heta hinek şorevekanê leşkerî didine xuya kirin dibê em dûr nabeyzînin nabînin Inu haya bêsa encirek xwişkê başek ji wê re bê bikeve hundirê başûrê Kurdistanê de yanî. Ev yek metirsiyê ku inu heta dibêjin bê haya Tirkî ji nêto bê xwe piçikî bê kişandin taban ev ê proseseke dirêj e. Ya xala di duwa kak metirsa duwa û heta ku Amerîkî em ê bêjin wela meselen piçekî lawaz kir di girtûgoyê xwe de bi Tirkî de Rûsya berjewendiya wê ne nasemhê ji Tirkî re ku bikeve hundirû de. Bi taybet hingî wê nakokîn di neqeba wê Rûsya de derkevin. Eva yanî emelî tu lê dimeyzênê hem ji aliyê berjewendiyê Rûsî ve ji kê ke wextê ku li Sûrî dimeyzênê ke mehmiyeke xwe in ew ya serdestî wê îro di Sûriyaya wê naya ji aliyê dî ve berjewendiya Amerîkî ke stratejiyek di rojhilata Furatê di rojhilatê Furatê de û di rojhilatê navîn timamî de îro tu lê dimeyzênê hêza Kurdî di hêza Amerîkî di hundirê rojhilatê Furat de Beşekî gelekî mezin e ji bo Rojhilatê Firatê timamî, ji bo berjewendiya Îsraîlî, ji bo sekinandina wê di pêşiya Îranê de û îmtîdada wê ne heta Libnanê. Ev karê ha timamî li hêlê ku û Tirkiyê karê. Tirkiye wextê ku îro Erdogan dibêje dibê wela ez ê bikevimê de min biryarek ew têkilî di neqeba xwe Rûsya de kiriye û neqeba xwe Amerîkê de kiriye û ez ê bi destê xwe bikevimê de ev timam propagandê ser mîdya ne. Belê. Erdogan wê nikarî vî tiştî ha bike ku ew tiştê ha hebane îro giftûgoyê ku neqeba wê Amerîkiya de çênedibû yanî. Ya di diwa wextê ku ev tiştê ha hebane giftûgoyê wê na neqeba wê Rûsya de ser agirbestê de di hundirê Idlib de nedihate kirin. Inu Rûsya demek dayê de ku inu tu dî yanî. Çekê giran ji destê heye Tehrîr Şam hilînê, heye Tehrîr Şam lawaz bike bikişênê. Tirkiye îro bi leziyê dike ji bonî ev haram bikeve destê wê de bi tir bi ez xwe dimeyzênim û yek ji projeyê wê na û heye Tehrîr Şam ew ê ku Rûsya jî aciz wana bi demî bênê Her hal diktor ez ê ez ê vegerim berjewendiyên din ên Amerîka û Rûsan û Tirkan di vê derbarê de bes ez bêhtir dixwazim ser vê herêma arama Rojhilatê Çemê Firatê ew bikim. Diktor Kawa yanî te axaftina xwe de behsa wê yekê kir ku Amerîka rê nade tu nabînî tiştekî yanî li ser erdê realîst e ku Amerîka rê bide Tirkiyê wiha êrîş bike. Lê Amerîkî dawiyê dawî li wê derê ne ji bo ji bo armancekê. Ew armanc jî wek bê Rê ku rê li Îranê qut ke ku wê derê hejmûniya xwe li wê derê zêde bibe, ji bilî ku şerê hêza terorîst DAIŞ'ê jî bike. Eger Tirkan ev yek ji ji Amerîkiya re got em vî karî ji we re bikin, wê demê hebûna Kurdan çiqas girîng e ji bo Amerîkiyan li wê derê? Berê berî ku li DAIŞ jî xînin Tirka xwe pêşkêş kir ku Kurdan bi kar nînin, em ê wek leşkerê Tirk em ê Bi we re alîkar bin ku em DAIŞ nehêlin. Lê Amerîkî ya qebûl nekir. Amerîkî Kurda dixwaze. Amerîkî dixwaze ku Kurd rolekî xwe di Rojhilata Naverast de hebe. Ev xwendina min e teban. Ev ji ber vê yekê bêtir bi Kurda amine, bêtir Kurd berjewendiya wan hene ku di mentiqa xwe de terorîstê nehêlin, terorîzmê bikujin û ji mesleha Kurdayê nêzîkî Amerîka bibin, bi Amerîka re pêwendiyê me çêbibin. Yanî îro li Kurdistana Iraqê, li Kurdistana Sûriyê de îro Kurd û Amerîkî niva êdî pêwendiyê wan normal in. Êdî pêwendiyê wan ketine merhelekî îstratîjî û ev jî destkewtekî gelekî mezin e ji bo Kurdan û bi dibit ev tişt Tirka ditirsîne. Ino Kurd êdî bûne xwedî dost. Dostê wan jî dewletê zilhêz in weke Amerîka, weke weke Brîtanya, weke Fransa, weke Almanya, weke Îtîhada Ewropî û NATO. Ji ber vê yekê ez bawer nakim ku Amerîka îtîmada xwe bide ser Tirka ber ku sîqeta wê bi Tirka nayê. û Amerîka gelek cara jî Baş e Diktor Kawa bes tiştekî yanî yanî heceteke Tirkan heye ew jî dibêjin ku aliyê em dibêjin rêveberiya xweser girêdayîne Partiya Karkerên Kurdistan PKK û ew jî şerê terorîsta dikin û rêxistina PKK rêxistineke terorîst e te dît yanî Tirkiye di vê derê barê de vê hecetê pêşkêş dike tu dibêjî Amerîka kanê rê li wan bigire Ku em bibêjin ji wan re bi tiştekî alternatîf ji we re pêşkêş ke yan Tirk ji Amerîkiyan bixwazin ku ene kesê nizam hêzeke din e Kurdî ku derbasî wê herêmê be. Yanî pirsa me di vir de ew e tu dibêjî hebûna hêzeke din wê alîkar be di vê derbarê de wekû Pêşmergê Roj ku tu di destpêka axaftina xwe de behsa wan kirî? Bizabit yanî ew herêma aram du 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 amancê wê hene. Amanca yekem Parastineke Kurdî hêzeke nû, ew hêz ne dijî Tirkiya be ku leşkerê roj û xelkê wê herêmê ne. Duwem jî yanî mitmaneyê jî bide Tirka ku îdî êrîş ji wê mentiqê naçe ser Tirka û ew ê hêzên YPG û YPJ û Qesed û îdara wan gişî daxîne heyanî 30 kîlometr dûrî sînorê Tirkiye. Herêma aram Gelek amancê xwe hene yek ji wana wek mitmane be di Tirka in û ewanê ku ew di hest dike dostê pkk ne wê dûrî sînor kevin 30 kîlometr her ewha mumkin e gelek jî mumkin e leşkerê roj weke hêzekî miyanrav mu'tedil têkeve wê mentiqê û ji xelkê wê mentiqê leşkerekî nû bê dirustkirin ser destê welatên Ewropî û Amerîka. Belê baş e ez vê ewa te bibim yanî wek bê analîza te bibim cem Diktor Mehmûd Abbas. Diktor Mehmûd tu dibêjî ev çiqas wek dibêjê li ser erdê pêkane ye ku rêveberiya xweser ku hêzên Sûriya Demokrat ku hêzên YPG û YPJ bipejirînin ku hêzeke din çi hêzên leşkerên roj bin çi hêzeke din e ku nû bête avakirin derbasî wê herêmê be û cihê wan dagire. Kak Salih, ji bo ku rexnê Tirkî ser xwe kêm bikin. Meyzênê Amerîkiya projeke dî derxist derîn ser meydanê ku ez ê zinarekê amade kim bi 5 heta 14 kîlometre ew zinar ev bin destê me de bê bin destê hêza Fransî û bin destê NATO de ne Heyet Mutehîdê bê teqrîben. Ew carkê ez bi qey careke tenê got ku belkî hêz NATO tê de amade bibin. Ew ji bo bidê xuyakirin ev zînora zinara hay aram ez ê amade bikin ji bo nî sînorê we biparêzê ji ber ku tu dibêjê mesela PKK na PYD na êrîşî me dikin tirsiyê me dixuliqînin. Eva ha taban ev Tirkî taban eva ha projeke gelekî xeter bû ji Tirkî re û sedamek jî tê bû jê re. Bi hawar nekir vî çiya bê ji ber rojekê bi carekê re reft kirin na. Taban ya li gel pirsa te in wê hêza PYD bimîne ya na yanî wê bedîl jêr wê danîn ya wê berxwera bike. Ev proje pêşe tê de amade kirin. Ti lê meyzênê heta roja îro têkiliya Amerîkî bi girî bi PYD re hene di warê leşkerî de. Bes di warê di warê remyar de hê dest pê nekirina taban ev warê remyar meseleke diplomasiyê di dewleta Sûrî de dewleteke Mutehîde hiç nikarê pê re bike ji ber ku nû wê hesêbê tedexul xaricî. Bes ew bi xwe di projeya Amerîkî de di meyzênê û hêza hay aram wextê ku bê amadekirin ew hay ew dikarê bê hêza federal wextê ku bê amadekirin ev ya stratejîya Amerîkî ye. Bi taybet Ew dixwaze hêza Kurdî timam tê de amade bike. Ev berş berçê parçê em ê Kurdî dî jî kete demek. Carekê dua girto hatiye kirin. Ew projeya Fransî wextê ku pêşkêş kirin di bin vê sihê de bû bi taybet Amerîkî li ser rast ser sekinî bûn yanî. Ev dikarê bêje heta Amerîkî proje cem wan jî belkî derketibê bes negotin Fransî pê re bûn. Eva ha ev plan di rojê werê de wextê ku bigihê nêzîk bûna avakirina heremeke federal di hundirê Rojhilatê Firatê de û Efrîn tê de bi taybet. Eva ha bi taybet wê hêzê Kurdî timamî yên beşê Kurdî dî jike di warekî remyarî de bê ya di warekî leşkerî de bê wê tê de amade bibin. Wê zordestî me ser wa bê kirin. Eyn weke tecrûba di neqeba dî Başûrê Kurdistanê di neqeba Silêmanî û Hewlêr de bê çilo hate kirin û nêzîkbûnek neqeba de çû. Ez vêna dûr nabînim. Bes îro di ji ber ku nakokî hê gelekî min e. Hê pirsgirêka Sûrî niha ser amade kiriye. Hê nakokî di neqeba Rûsya û Amerîka de hena di ser bê çilo wê Sûriya werê bê amade kirin. Çi çiqasî wê hê herema a federal çiqa ferah bê çiqasî kêm bê wê kiyê ser destê bê ev timam hê di di nav yanî giftûgoyê de ne. Bes di rojê werê de ez bi taybet Amerîkî wê qebûl nekin û û hêzê dî jî ke yanî wê qebûl nekin ku nû bes PYD di wir de bê. Ev proje piştre tê. Weke carna em hov dibêjin bê ev nakokî di neqeba miletê Kurd û di neqeba wê hêza ku serdestî wa bê di wê de. Ez xwe dê dûr nabînim. Ez ê vegerim cem te Doktor Mehmûd ez ez biçim cem Doktor Kawa. Doktor Kawa yanî Di îro em dizanin kombûn hene di navbêna Amerîkiyan û Tirkan de û herhal we jî got yanî kombûna renge kombûna dawî be di navbera wan de. Te pêşbîniya xwe hinekî anî ziman lê tu dibêjî eger Tirk hatin yanî sînore ku Tirk û Amerîkiyan li hev nekin wê siba bi rastî Tirkiye êrîş bike yan jî hin fakterên din wê bandorê bidin ser Tirkiyê ku xwe hinekî ragire. Berî her tiştî ez dibêjim Amerîkî û Rûs li ser hemû bi erebî dibê xutût el erîde di Sûriyê de mutefeq in. Ev yek. Di du Tirkiye gelek dûr dibînim ku tiştekî ku ya Rûsya ya Amerîka dij bê ku karibe bike. Yanî mimkin bike Bes Tirkiye xwe têxe metirsiyekî mezin, Amerîka yanî şewka Amerîkî dişkenîne. Amerîka qebûl nake ve mentiqa mentiqa di nifûza Amerîkî ye. Bergo Tirkan ji Amerîkiya re xwest ku ka leşkerê we li ku ne, mewaqi'ê wan ji ciyosiya yanî di coxrafiya ew mewqi'a coxrafî ji me re bêjin li ku ne, nedan wan. Gotin hêzê me li her derê hene û hêzê me di nav YPG û YPJ'ê de ne. Ji ber çi? Ji ber ku em qebûl nakin hûn werin. Baş e Doktor Mehmûd bes di vir de di vir de biryarek eceb ew biryara Amerîkî heye ku eger Tirkiye derbas be ew be. Ez dixwazim vê pirsê ji Doktor Mehmûd bikim. Doktor Mehmûd tu dibêjî eger siba yanî îro hat û Amerîkan û Tirka li hev nekir û Tirkiye derbas bû Desthilata Serokê Amerîka Donald Trump heye ku yekser dijberiya Tirkiyê bike wan red bike? Gerek em ho destpêkê meyzînê. Tirkî wê vê wê vê ciratê neke. Ji mîdya pê ve derbas nabe. Wê ti cara vê îcraatê neke û illa wextê ku bike jikê ez bawer dikim Erdogan wê xwe bide kuştin. Yanî emeliyên wê kuştina stratejîya Tirkî bê di hundirê Sûrî de bi Rûsa re jî û bi Amerîkîya re jî. Bes Tirkî heye tiştekî bike kak. Tirkî heye bihêle ku hêzê opozisyona Sûrî ji cih nava êrîşî herêma Kurdî bikin. Ev tişta ha ev projeya ha belkî bê kirin bi net bin seha cêşê Tirkî de belkî leşkerê Tirk Belê xala te zelal bû Diktor Mehmûd ez dawa lêbûrîne dikim min digim dawiya dema bernama xwe Diktor Mehmûd Ebbas nivîskar û şîrovekarê siyasî ji wîlayeta Teksas tu bi me re bûyî û Diktor Kawa Ezîzî mamosteyê zanîngehê tu ji Hewlêra paytexta Herêma Kurdistana Iraqê bi me re bûyî. Gelek spas ji bo beşdarbûna we. Bînerên hêja li vir em digihin dawiya bernameya mîvan û mijara vê heftê ta cara bê ez Salih Demîcer xatirê xwe ji we dixwazim û bimînin di nav xêr û xweşiyê de.